Rastî di hundirê Kobanê de koçberê me Efrînê hêjmarê wan ê malbeta bi giştî 617 ne. Em kê bi du grûp kin, grûpê sifteh 392 malbet em kê vana di vê rojê pişê de em kê bi rê bikin. Yanê tensîq di navberê komîta me de û di navbera a dewletê hikûmetê demkî de wa çê dibe di ronê pêş re de em ê karin wan rê bikin. Di hazirtê em jê re dikine me navê wan birin me işte wesayetê wan hazir kirin hacetê wan çi ne em li ser wan kar dikin. Di ba rojê pişê de jî ê xeber kir me re rê bikin em karin van miletî bi rê bixînin bişînin. Bi taybet grûpê me got 392 aile ne hêjmarê kesayetê pê herin jî 1775 kes ne. Erê. Ê li ber wî em kar dikin milet şewqa xwe here bajarê xwe Efrîna a rengîn. Yanê em giştik em dixwazin hûr û berî sibe de em herin. Xwesteka miletê jî bi navê miletê me ê li vir ê Efrînê li Kobaniyê yanê rojane dixwazin saetkê zûtir herin. Em jî dixwazin ji bo hemî komîteyê ê teklîdar vê meselê de em dengê miletê me ê koçberên Efrînê dixwazin wan gînin çi hikûmeta Şamê demkî dibe çi jî komîta me a di navberê wan derê tê de dixwazin me zû vegerîne Efrînê ê baştir be. Difak me got 392 malbet e kesayet jî me bêli kir. Difê dê jî dora 220 malbet teqrîben yanê derdikeve. Yanê ser difa em ê milet hazir bikine. Ê ku demê pêş rojte bi hêvîne rok zûtir em vê miletî berê xwe bide Efrînê.